Serkeftin wê gelê Kurd be ye. Ji ber gelê Kurd xwedî îrade ye. Xwedî herî îrada herî mezin vê dinya de ye. Çiqas dewlet û dinya û alem û dewletên Tirkê faşist xwestin êrişî vê herkê bikin, lê bi îrada gelê me û bi îrada gêncê me, xortê me û bi îrada va şervanê me em ê her tim bi ser kevin û her tim bi ser kevin, her tim bi ser kevin. Ê hanê Erdogan re gotî û ê derdorê wî re ê werê vê axê dagirker bike, ew ya şaş bû. Ji ber va cihê mêran û egîtan e, cihê şervanan e. Û em her tim dibêjin bira serê malbata giştî sax bê û şoreşa me sax bê. Şehîd namrê, şehîd namrê, şehîd namrê. Jinek goye ser saxê li gundê Elincê, li gundê Mixarajê, li gundê Tilêj bê.